ji alî heyetekî siyasî ji hikûmeta demkî ya Sûriyê de serdana partiyên siyasî serdana me kirin. Ev gavekî nû ye û gavek erînî em dibînin. Yekem carê di dîroka Sûriyê de ev tişt çêdibe. Hêvî dikin li ser esasê vê gavê gavnî din jî werne meşandin. û me di nîqaşê xwe de ser rewşa Sûriyê pirrengiya gudandir Sûriyê de hey. Di aliyê qanûn, aliyê hiqûq de gereke bênas kirin. û me got ne tenê serdana me jî bêkirin, serdana hemû partiyên siyasî Kurdî bêkirin. û PKK got hene û partiyê got din hene, serdana wan jî were kirin. û qanûn derkevin, qanûnên partiya ji derkevin, partî kanibin rahat kar û barê xwe bikin. Yani di vê çarçovê de hinek nîqaşê me hebûn derwas bû. Yani ji bo hilbijartinê jî komîtê wan hene. Ev heyetekî siyasî bû ji bo pêşerûj Sûriyê û partiya ziyaret bike hatibû. Lê ew heyeta hilbijartinê hilbet daxuyanî wan ê demê pêş hebin û wan vegirê da yani. Her hilbet mijarên hilbijartinê jî hate nîqaş kirin. Ama di demê pêş de yani ne di vê demê de.